Belê Hêvîdar dem baş weke tê ji ku hilbijartin nêzik dibin ew du roj in ku hilbijartin û ew bangêşe û rageşiya heyî li aliyekî maye. Medya, siyaset û serkirdeyên Tirkiyeyê jî bi yek destî û yek dengî li ser mijara Orşelîm radiwestin. Medyaya nêzîkî hikûmetê ku beşeke mezin ji wê nêzîkî hikûmetê ye, radigihînin ku tenanet dostê Filîstînê Tirkiye ye û Erdogan jî bi helwêsta xwe ya heyî pêşengiya cîhanê dike. Serokên partiyên û namzetên partiyên din jî li meydanan ew dijûn û çêr û xeberên tundûtûj ên li hemberî hev û din dane aliyekî û li ser meseleya Orşelîmê radiwestin bang li hikûmetê dikin da ku pêwendiyên heyî yên bi Îsraîlê re demildest bêne qutkirin. Di heman heyamê de desthilat û rêvebirên Tirkiyeyê jî gotinên giran li hemberî Îsraîlê bi nav dikin. Erdogan û Bînalî Yildirim û serkirdeyên din Îsraîlê weke dewleteke terorê bi nav dikin û ji Neteweyên Yekbûyî jî dixwazin ku civînan pêk bînin. Li aliyê din pêşnûmeyek ji aliyê du partiyên opozisyonê CHP û MHP'ê ve li parlamentoyê hate dayîn da ku gotûbêj bêne kirin li parlamentoyê ku pêwendiyên aborî û leşkerî yên bi Îsraîlê re bêne rawestandin. Balkêş e ku ew pêşnûme jî bi dengên AK Partî û MHP'ê hate redkirin. Rojnameyên Tirkiyeyê jî destpêkê de jî me got bi yek destî manşetên xwe li ser mijar û qeyrana Orşelîmê danîne. Rojnameya Hürriyet dibêje vegere welatê xwe Bay Nayeh dibêje Balyozê Îsraîlê Nayeh ku Îsraîlê 62 welatiyên Filîstînê li derdora Xezayê kuştibûn. Yani ji wî hatiye xwestin ku ji bo demekê ji Tirkiye derbikeve. Tirkiye ji wî xwestibû ku ew bo demekê ji Tirkiye here ew jî çû balyozê Tirkiye jî vexwendin bo Enqere. Rojnameya Sabah dibêje Amerîka û Îsraîlê wê dîrok efû neke. Dibêje Serokkomar Erdogan qirkirina li Filîstînê û hevrikên wê Amerîka şermezar kiriye gotiye wê dîrok ne te afû bike ne jî dewleta terorê Îsraîlê wê efû neke ew jî gotara Serokkomar Erdogan e. Rojnameyê Sözcü jî dibêje em tenê şermezar dikin dibêje li hemberî zulma Îsraîlê gotin zor in lê îcraat nînin. Dibêje Îsraîlê li Filîstînê 63 masûm qetil kirin. Dibêje li hemberî van kiryaran jî li Tirkiye her gotin têne ziman lê tu pêkanîn yan jî tu rêgirî û qutkirineke pêwendiyan ya zelal û berbiçav jî nîne dibêje Kiliçdaroğlu jî bal kişandiye ser vê yekê. Rojnameya Milliyet dibêje şîn û hêrs dibêje piştî ku Îsraîlê li Filîstînê 62 sivîl kuştin di heman demê de jî balyozxaneya Amerîkayê ji bo Urşelîm hate veguhestin Erdogan jî bertek nîşan dan gotiye em wê yani wê midaxeleya Îsraîlê ya li derdora Xezeyê weke karesat bi nav dikin. Rojnameya Habertürk dibêje bersiva zulmê dibêje li Tirkiye bersivên tund ji bo Îsraîlê têne dayîn ku 62 Filîstînî qetil kirine. Parlamenê şermezariyek ragihandiye û dibêje balyozê Îsraîlê jî bo welatê wî hate verêkirin. Rojnameya Posta dibêje qatilên bebikan. Dibêje di heman demê de ku balyozxaneya Amerîkayê ji bo Urşelîmê hate veguhestin û 62 Îsraîlî jî Filîstînî jî ji alî Îsraîlê ve hatin qetilkirin. Di nava wan 62 kesen de jî Leyla Gandura heşt mehî jî heye. Dibêje Leyla di hembêza dayika xwe de bû di dema çalakiyeke rûniştinê de bi gaza leşkerên Îsraîlê hate kuştin ew jî. Rojname Yenî Şafak dibêje em ê bêdeng nebin, em ê cîhanê ji Îsraîlê re teng bikin. Dibêje piştî ku Îsraîl dewleta terorê û Amerîkayê bi hevkarî planeke nû dan dest pê kirin, bi taybetî jî ji Tirkiye bertengên tund tên, dibêje ew helwêsta Tirkiyeyê jî dike ku alema Îslamê û cîhan jî li ser vê yekê yani vê helwestê ji xwe re weke mînak bigire. Dibêje Tirkiye bang li Rêxistina Hevkariya Îslamî û Yekitiya Ewropayê jî kiriye da ku bi rojevên taybet bicivin. Di li jêr jî li ser nûçeyekê dibêje me bolyoz. Qewirand her çiqasî wiha be jî rojname wiha bibêjî balyozê Îsraîlê ji bo demekê ji wî hatiye xwestin ku terka Tirkiye bike. Rojnameya Tirkiye jî dibêje tenê astengiyek maye ew jî Tirk in di manşeta xwe de. Dibêje bertekên zayîf yên li hemberî plana bi hevkariya Amerîkayê kir ku ew tablo der bikeve. Dibêje bêyî Enqerê cîhana Îslamî bertekeke bihêz Nîşanî qetlîama Îsraîlê nade, Netanyahu rasterast Serokkomar Erdogan weke hedef nîşan dide dibêje rojnameya Tirkiyê di manşeta xwe de. Rojname Yenî Bîrlîk jî dîsa li ser vê mijarê manşeta xwe daniye dibêje Neteweyên Yekbûyî gotiye ewa dibe ku bibe tawana şer. Gotiye raportorê taybet yê Neteweyên Yekbûyî li Filîstînê Mihail Laing Da zanîn ku ew hêza ku Îsraîl li hemberî Filîstîniyan bi kar tîne, dibe ku ew li qada navdewletî weke binpêkirina qeydeyên şer yên navdewletî bête qebûlkirin. Rojnameya Star jî dibêje ji Leylayê şerm bikin. Dibêje di qetlîama li sînorê Xezzeyê de Leylaya 8 mehî jî hate kuştin. Barbariya Îslamê, barbariya Îsraîlê tu sînoran nas nake. Lê alema Îslamê jî di nava bêdengiyê de ye, ew jî weke lekeyeke reş li dîrokê tomar dibe. Rojnameyê Karar dibêje Trump yanî Trump efû nake, cîhan jî bê wîjdan e yan jî Trump bê merhamet e, cîhan jî bê wîjdan e. Dibêje hejmara sivîlên ku ji alî Îsraîlê ve li Xezzeyê hatine kuştin gihîştiye 61 kesan. Dibêje dinya cîhan bêdeng e li hemberî Wan guleyên rasteqîn ku li hemberî zarokan têne bikaranîn, dibêje Ewropa tenê dibêje lazim e hêzeke hevta bikar bê, lê elama Îslamê jî bêdeng e li hemberî doza hevpar, ew jî weke tabloyekî şermê derketiye holê. Rojnameya Watan dibêje me edaleta te ev e cîhan dibêje Leyla li Xezzeyê di dema rûniştineke çalakiyeke rûniştinê de di hembêza dayika xwe de bû. Dronên Îsraîlê gaz avêtin û solixa wê nefesa wê hate birîn dibêje ew yani termê wê jî weke bû sembola sûcê li hemberî mirovahiyê. Rojnameya Millî Gazete li desthilat Partiya Desthilat Hikûmeta Tirkiye rexne dike. Dibêje desthilatî ew e ku ne mîtîng lê îcraat bi rêve biçin. Dibêje Serokê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu gotiye li hemberî qetlîama Îsraîlê hikûmeta me tenane yani daxuyaniyan dide lazim e ne mîtîng lê tiştên din bêne kirin. Rojnameya Aydınlık li ser mijara Demîrtaş rawestiye ye dibêje Akşener ji bo Demîrtaş azadiyê dixwaze li ser manşeta wan înternetê jî dibêje prens yan jî mîrzeyê Apo weke Mandela tê de nîşandan rexne dike ku ji bo Demîrtaş azadî hatiye xwestin. Weke tê zanîn aboriya Tirkiye di nava qeyraneke mezin de ye rojnameyê Bîrgün jî li ser vê yekê rawestiye ye. Dibêje ber bi têkşikestinê ve dibêje lîreyê Tirkiye li hemberî euro û dolar bi asteke rekorane heliya dibêje dolar doh gihîşt 4 lîre û 46 quruşan 16% jî bihayê benzîn û mazotê hatiye zêdekirin weke tê zanîn li nava Tirkiye di van rojên dawîn de dolar her berz diwe rekor li ser rekoran têne şikendin li aliyê din li nava bazaran jî bihabûnek berz bûye ew jî dibe sedema rexne û nîqaşên welatiyan jî rojnameyên Tirkiye li ser van babetên sereke rawestiyane xuya wê hinekî meseleyê Orşelîmê jî dirêj bibe li Tirkiye jî wê careke din xuya vegere ser proseya xwe ya hilbijartinan em bêjin ji Stenbolê ewqas û dem baş hêvîdar. Gelekî spas Rawîn ji bajarê Stenbolê ji stûdyoya Rûdawê tu li gel me bûyî zor spas.